Ev Quran her tiştî jev safî dike. Jev vedqetênê heqiyê û neheqiyê, edaletê û zulmê, qencî û neqencî û nebaşiyê hemî jev veqetênê. Nek tiştê pûç û kelevajî na. Kî terka wê bike, kîjan serok û mezin û pêşîvanê ku bê em vê Quranê emel nakin, wê Xwedê Teala îlle hukimdariya wî û selteneta wî îlle wê bidê erdê wê bişkênê. Kesê ku daxwaziya riya rast bike ne bi vê Quranê, yanî ne bi Quranê herê pey rêke dî bike bê ez ê rêke rast ji xwe re bibînim, wê Xwe Teala wî ji rê derxê. Ava niha me çi kiriye me Mislimana bi 200 300 saleka me çiwa qanûna Xwedê me terk kiriya û em dibê em ê herin riya xwe rast, rêya qenc em ê herin bi qanûnê beşerî, bi layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya kafir û Ewropayê em ê bi wanaka em ê riya xwe bibînin. Loma êdî Xwedê me ji rê derxist. Ev Quran heblê Xuda ye, werîsê Xuda ye, benê Xuda ye, qulpa Xwedê Teala ye, saxlem a, ku qutbûn jê re nîne. Ev ya ev Quran bîranîneke xwedî hikmet a, zikr a. Xwedî hikmet a. Her tiştê wê, her qanûna wê di cih de ye. Qanûneke wê ya ku ne di cih de bê, nîne. Her tişta ku helal kiriya, heq e ku helal bê. Her tişta ku heram kiriya, heq e ku heram bê. Her tişta ku gotiye bikin, heq e ku em bikin. Her tişta ku gotî nekin, heq e ku em nekin. Yanî tiştekî wê ku ne di cih de bê nîne. Weke niha di havînî de heq e ku însan çi bike? Derî û pencera vekirî bin ku ba lê dê hewayê bistênê. Got bê na welat vê havînê de derî û pencera bigira û klîma jî dindirwê te de nîne û tu dibê ka derî û pencera bigira. Wê çilo bê? Mezena te qerareke wilo da te got derî û pencera bigire û ne di cihê wê de ya. Ev qerara te ne di cihê wê de ya. Yan ka di vê havînê de betaniyekê li hêvekê li xwe bipêça. Ya ne di cihê wê de ya. Fanêrekî germ qoçikekî bi pirçik î germ li xwe bika. Mezena te qerareke wilo da ne di cihê wê de ya. Yan te di zivistanî de Di wê sir û seqemê de, di wê berfê de tu bê derî pencera veka û li hundir û sobeka dar nînin, agir nîne. Cilê germ li xwe neke. Bi tena gumlekekî tenik derkeve derva. Mezena, tu qerar ne ne di cih de didey. Qerarekê bide ku di cih de bê. Di zistanî de hundirê xwe germ bike, derî û pencera asê bike. Cilê germ li xwe bike. Di havînî de jî derî pencera veke ku balê bidê, cilê ne germ li xwe bike. Lê êdî ne ku weke va pîreka ku xwe rût û tazî dikin derdikevine derve, divê em ji germa biecîn. Xwedê Teala divê min cil ji we re şiyandine bi va cilan hûn xwe ji germê biparêzin. Ku çiqas cil li ser bedenê hebin, Bedene bi cil bê ew beden germ nabê. Çiqa bedena go rût bê tazî bê ew tîrê jê tavê go rasta rast tên bêhtir laşê însanî germ dike û disincirênê û bêhtir dibeecê. Va pîrekê go bi çarşef in a nuxmandîn e a bi kiras in tav ti dera wan nabînê ewana di hînkayê din weke li bin sihê de bin. Lê va pîrekê rot û tazî got du bost etek li wa ya û nîvê bedena wa hemû rot û tazî ya derdikevine derva vê hewa re divê em ji germa biecîn. Ê helbetê ji germa bibiecê. Tîrêjê tavê rasta rastên li bedena te didin. Ka weke sehekê te li ser bedenê çênekiriye kî? Haydî qanûnê Quranê hemû di cih de ne, xwedî hikmet in. Ha.